Dema xweş be, em ê behsa serhildana Rojhilatê Kurdistanê û Îranê bikin. Pêşî ez vê bêjim wekî xebereke xweş, xebereke wekî belkî mirov dikare wekî mizgînî jî bibêje. Heft partiyên Rojhilatê Kurdistanê careke din li hev civiyan, navenda diyalogê aktîf kirin û biryar dan ku bi hev re tew bigerin. Em ê behs bikin ka kî beşdar bûye, çi beşdar bûye, kîjan astî de beşdar bûne, sernavê kîjan partiyê kî beşdar bûye. Lê em hinekî behsa serhildana bikin. Wekî hûn dizanin 10 roj e li Îranê û li Rojhilatê Kurdistanê serhildan dewam dike. Heta niha di nava 10 rojan de ji 20 kesî zêdetir şehîd bûne, ji 1000 kesî zêdetir hatine girtin û binçavkirin. Û rejîma Îranê dixwaze bi wî awayî bi girtin û kuştinê gel bitirsîne, lê gel bi kuştinê û bi girtinê natirse. Ji bo çi ez wisa dibêjim? Ji sala 1979 heta niha rejîma Îranê salekê jî bê kuştin û girtin nemaye. Ji destpêkê heta niha her salê bi hezaran kes hatine kuştin, hatine rawandin, hatine eşkencekirin, hatine îdamkirin, hatine darvekirin, hatine cezakirin, lê gel her tim li ber xwe de ye. Hema sala 2025 a binêrin, ji 1500 kesî zêdetir hatine îdamkirin. Rêjeya herî bilind e di nava 40 û çend salê vê rejîmê de. Dîsa gel netirsiya lê birine li kolana ye. Ew di nava çend roja de dîsa çend kes hatine kuştin, hatine şehîdkirin, dîsa gel natirse. Û hin kes belkî wekî krîza aborî bi nav dikin. Na, rast e belkî li Tehranê, belkî li paytexta Îranê Tehranê krîza aborî be, lê li Kurdistanê rengek din e. Kurdistanî eger mesela krîza aborî be û birsîbûn be, ne îro ji destpêka wê rejîmê û heta niha bi wê siyasetê bi birsîbûnê têne terbiyekirin dixwazin terbiye bikin lê nikarin. Gel em bêjin her roj kolber û kesên feqîr û jar li wan çiyan têne kuştin ji ber çend ji bo dewara jiyanê. Kurdistanî daxwaza wan guhertina wê sîstema dîktator e û daxwaziya mafê xwe, nasnameya xwe, hebûna xwe, azadiya xwe dikin. Û me dît ku di pêşengiya şoreşa Jin Jiyan Azadî de jî rengê nasnameya şoreşê xwe nîşan da ku ne meseleya aborî ye, meseleyeke din meseleya azadiyê ye. Û dîsa li Kurdistanê sloganê Jin Jiyan Azadî têne qîrandin û li dijî rejîmê slogan têne gotin. Kes behsa pere, kes behsa aboriyê, kes behsa xwarin û vexwarinê nake û sloganê ku em dibînin li kolane jî nîşan dide ku mesele ne meseleya aborî ye, meseleyeke siyasî ye û daxwaziya mafan e. Dîsa Trump gef li rejîma Îranê xwar. Me berê jî gotibû, gefên Trump yê devkî tenê destê rejîmê xurt dikin. Rejîmê ji bersiv da got, êdî madem wisa ye em ji çi rehmê bi gel nakin. Rejîm dixwaze wan kesên li kolana wekî eskerê Amerîka nîşan bide. Rasterast girêdayî Amerîka û Îsraîlê nîşan bide û xwe mafdar dibîne di kuştina wan de. Trump jî bi wan daxuyaniya destê wan xurt dike. Eger rast dibêje bila înterneta mecanî ma bi rêya Starlink bi rêya Stêrkê nikare bi rêya Mawarê bi rêya Uydî an jî nikare înterneta mecanî ya bê pere bide dikare dikare înternetê bide hemû herêmê dikare bide Îranê ku gel bikare bi hev re bikeve têkiliyê ji ber ku Îran wekî gefekê li ser gel bikar tîne birîna înternetê jî. Û bi aliyê din têkiliya jî dibire. Dema înternet tê birîn, gel nikare bi hev re bikeve têkiliyê û nikare dengê xwe derxe derve. Çalakî têne lidarxistin, dîmen dernakevne derve, agahî dernakevne derveyî Îranê. Ragihandina Îranê ji xwe nîşan nade. Bi wî awayî dixwaze bifetisîne. Eger hêzên derve semîmî ne rast dibêjin, bila wî di wî warî de bibine dengê gel, îmkana bidine gel ku bikarin dengê xwe derxin. Ez bawer im wî xêra wê zêdetir be. Bi wî awayî. Ji ber ku rejîma Îranê niha li gorî hebûna wê ji bo Amerîkayê an ji bo Îsraîlê li gorî berjewendiyê wan e. Ew naxwazin Îran têk biçe yekcarî. Ji bo çi? Ji ber ku eger tirs û tirsa şîeya nebe nikarin suniya bitirsînin. Ji bo ku ew tirsa şîeya li ser suniya hebe, pêwîstiya wan bi Îranê heye. Lê ne Îraneke xurt û bihêz ku plan û bername û projeyên wan asteng bike. Îraneke ku di kontrola wan de be li gorî berjewendiyê wan, lê wekî darekê li ser serê suniya bi kar bînin. Îraneke wisa dixwazin. Ji ber wê jî naxwazin ne serokê ruhanî yan serokê dînî yê Îranê bikujin an jî birewînin. Ji ber wê yekê ji dema Îsraîlê pêşniyar kir wan bikujin, Amerîka dij derketibû. Lê Amerîka heman Amerîka re dibe li Venezuelayê. Serokîya wan dirawîne. Ew jî tiştekî din e. Bixwesta dikarî Îranê jî eynî tiştî bike. Lê nake. Ji bo çi? Ji ber ku Îran ji wan re lazim e ji bo tirsandina Sûniya. Li gorî berjewendiya xwe bi kar tînin. Heta bigihîjine astekê an alternatîfekê bibînin an ciyê Xamineyî kesekê din bibînin. Kesên reformxwaz li gorî wan tew bigerin, bikarin bînine ser kar. Belkî wê çaxê tiştekî bikin. Lê niha bi daxuyaniya tenê şowê dikin. Ne semîmî ne û destê rejîmê xurt dikin mixabin. Niha êrişeke hewayî an ji aliyê Amerîkayê ji aliyê Îsraîlê ve pêk bê jî dîsa destê rejîmê xurt dike. Wê çaxê wê kolan vala bin, gel bitirse, her kesê vekişe û rejîmê rehettir be nefesekê bigire. Ji ber wê yekê eger Rêxistinên heyî, tevgerên heyî bêne destekkirin, tevgera gel, şoreşa gel bê destekkirin wê çêtir be hetanî bi wî awayî gefan bi xwe ji dûr ve û destê rejîmê xurt bikî. Belê me got ku serdan dewam dikin ew 10 roja dewam dikin. Em vegerine ser mijara yekem ku wekî mizgîniyê me gotibû. Heft partiyên Kurdistanî gelek caran bi hatibûne ba hev. Vê carê di asteke jorîn de hatine ba hev. Di asta rêveberiya partiyan de û navenda diyalogê hev partiyan careke din saz kir, biryar girtin ku li dijî wê rejîmê bi hev re tev bigerin û pêşengiya wê şoreşê bikin, piştgiriya şoreşa gel bikin, bi hev re li gorî bername û projeyekê tev bigerin. Kesên ku beşdar bûne ez bibêjim ka kîjan partî beşdar bûne, sena wê partiyan kîjan beşdar bûne. Seyd Îbrahîm Elîzade li debîrê Komeleya Rêkxirawa Kurdistanê ya Hizbê Komûnîsta Îranê beşdar bûye. Umer Êlxanîzade cîgirê Sekreterê Giştî yê Komeleya Şoreşger û Zehmetkêşên Kurdistana Îranê beşdar bûye. Reza Ke'bî Sekreterê Giştî yê Komele ya Zehmetkêşên Kurdistanê û Baba Şêx Husênî Sekreterê Sazimana Xebata Kurdistana Îranê. Husên Yezdanpena Serokê Partî Azadê Kurdistanê, Emîr Kerîmî Hevserokê Partiya Jiyana Azada Kurdistanê PJAK'ê û Mistefa Hicrî Sekreterê Giştî yê Hizba Demokrata Kurdistana Îranê beşdarî vê kobûna vê civîna heft partiyan bûne ku di asta jorîn ya partiyan de, di serokatiya partiyan de beşdar bûne û bi li hev kirine ku bi hev re wekî navenda diyalogê bixebitin, navenda goftugoyê an jî diyalogê bi hev re li dijî wê rejîmê bixebitin. Ev jî serkeftineke mezin e ji bo gelê Kurd bi giştî, ji bo Kurdistanê bi giştî û bi taybetî ji bo Rojhilatê Kurdistanê jî wê bibe bingeha xebateke xurt ku hem moralê bide gel. Ji ber ku li kolana Gel bi hev re ye. Kes nabêje ka tu kîjan îdeolojiyê diparêzî, tu kîjan partiyê diparêzî, tu bi kê re yî, lê hemû bi hev re li kolanan e. Eger bêne kuştin bi hev re têne kuştin, rabûne bi hev re rabûne. Wê çaxê pêwîst e rêxistinên kurdî jî vê wezîfeyê pêk bînin û bi hev re bin ku bisa kirine. Ew jî cihekî kêfxweşiyê ye. Em hêvîdar in ku ew tifaq û hevgirtin xurt bibe. Li Başûr jî bibe mînak, Başûr jî hev bigirin. Ji ber ku li Başûrê Kurdistanê ew bû du salî zêdetir hê parlamento girtiye, parlamento venekirine, nekarîne hikûmetê saz bikin. Lê çûne li Iraqê li ser kursiyê serokkomariyê şer dikin. Hem PDK'ê namzedê xwe derxistiye, hem YNK'ê namzedê xwe derxistiye. Weke em dizanin li gorî lihevkirina Mam Celal û Mesûd Barzanî, mafê YNK'ê bû ku YNK bibe serokê Iraqê, serokkomarê Iraqê. Lê her tim PDK radibe yekî nîşan dide û her tim têk diçe, dîsa eynî tiştî diceribîne dora din. Dîsa eynî kes kiriye namzed. Te xêr e yanî. Li hew bikin hikûmeta Başûr çêkin paşê herin ser kursiyê serokkomariyê şer bikin. Ew jî ne tiştek baş e. Hêvîdar im ku dersê ji Rojhilat bigirin. Lê binêrin hatine bo hev diyalogê çêdikin. Qet nebe ew jî bi hev re rûnên diyalogê çêkin. Rojava binêrin bi hev re diyaloga hat çêkirine, bi hev re tev digerin. Tiştekî baş e. Û cihê kêfxweşiyê em hêvîdar in ku ne tenê bi beşên Kurdistan de hemû Kurdistan diyaloga xwe xurt bike, kongreya neteweyî pêk bîne an jî konferansekê pêk bîne, bi hev re tevbigerin hem di warê dîplomasiyê de hem di warê leşkerî û parastinê de. Em spasiya we dikin ku we li me temaşe kir. Bi hêviya rojên azad, jin, jiyan, azadî.